Keko merheba, em dikarin te nas bikin? Merheba serçave, ez Îlhamî. Kek Îlhamî, ka ji me re pêşî behsa gundê Tilmînê bike. Gundê Tilmînê bajar Baxliyê bajarê Amedê Farqînê ara Farqînê û Batmanê ye û gundkî dîrokî ye. Çi dîrokayê heye tu dikarî ji me re behs bikî? Mesela Hesûn heye û vî gundî ji berê de dîrokî ve wexta bav û kala de ew 1000 sale ev gund heye. Belê. Hûn jî li vî gundî hatine dinyayê û jiyana xwe li vir dewam kiriye. Jiyana xwe li vî gundî daye. Bav û kalê me tev li vir jiyan kirine. Belê. Li vî gundî tişta herî zêde li xweşê te diçe çi ye? Çi dikarî me re parve bikî? Ez tiştê dîrokî ve ez vî van mexareyê Hesûnê heye, şikeftê Hesûnê ne, van rezê me der û dorê me ne. Vêya pir xweşa min diçe. Di van rezên derdorê de hûn çi zêdetir tê digihînin? Çawa yî? Yanî hûn çi diçînin, çi zêdetir verim jê distînin? Ya wela verim çi ye, rez in û genim in, nîsk in, ev in. Geçimê me ew in. Heywan e. Belê. Çend zarok hene? Wela çar zarokê min hene. Çar. Tu bi xwe çi karî dikî? Wela ê min çîfçilik e. Tarim e. Baş e. Li gund jiyan çawa ye? Jiyan ka jiyana gund çi be heywan im, li heywan dinêrin. Û xebata me ew ke rez rez meza dinêrin ew e. Li malê rewşa te çi ye? Têkiliya te û zaroka çawa ye? Wela têkiliya min zaroka pir xweş e. Me hevalê hev in. Ê baş e. Yanî tu dibêjî ew jiyana berê ya gunda ew aliyê feodalî ku zilam her tim serdest e di nav me de îro nemaye. Na tişk wisa tune ye. Ê baş e. Wekî din tiştekî tu me re parve bikî heye? Na spas ji bûna hatina we jî ez ji we re teva spas dikim ser çava ser sera re. Baş e em jî spas dikin û hur be ji te re. Dayê merheba. Merheba ser çava. Ez bawer im tu derketî derva karekî te heye an? Wala ereba hat min got çika kî ne mêvanê me hebûn çavê min riya wan bû. Erê di ciyê mêvana de te em dîtin bawer ke. Ser çava re hûn jî mêvan in. Em dikarin te nas bikin. Navê te çi ye? Tu çend salî yî? Navê min Xecîce ye, ez 56 salî me. Çend zarok hene? Şeş zarokê me hene. Zewicandî ne an li cem te ne? Walla du qîz û kurk sê du kur zewicandî ne, du do jî ezef in. Qîz zewicandî tune in? Qîz du kur û du qîz zewicandî ne, kur û qîzkî jî ezef in. Hinekî ji me re em dixwazin tu behsa ew kê bikî. Dema hûn ji kurê xwe re hûn çûn qîzek we xwest, ew pêvajo çawa bû? Qîzek Êda ka ku ew ji xwe re bivîne, ji xwe mer diçe mer begem dike mer dixwaze û ku mer ji wan re bivîne ew jî tên ku begem dikin mer dixwaze ne sa ye. Înca me jê re dî qîza xwişkan bû. Me çû jê re dî ê dijî wî çû Ewropa yeka yabancî ji xwe re dî. Ew e wela ê dijî qîzik jî me di wan da. Ew berê li gunda tiştekî kevn hebû niha qalan hebû qalan û niha çawa li qalan dinê? Qalan qalan li ba me tune ye. Ha alî me tune hinek ciya hene alî xerzawana hene. Hûn çawa li qalan dinêrin? Yanî dema qalan tê gotin hûn çi çi tê hişê we? Ne baş e qalan. Çima ne baş e? Ka meriv qîza xwe weka bifiroşe. Lê hinek hê jî berdewam dikin vê yekê. Ê wellahî qelenê min jî stendin. Bavê bi qelenê min jî. Piştre piştre te dûre te ser bavê xwe ve neçûyî te negot çima te wisa kir. Ê wela em hê jî divên xwestka nestenda. Ew çi nabêje? Ê de ka bavê min rehmet kiriye nizam lê xezîrê min digot xweş helal be. Hema dayî min digot xweş helal be. Ew ji te qayîl e qey ji bo yê wisa gotiye. Helal be digot em ji wan razî ne. E wella. Niha tişteka dî bala min kişand. Ev çarka serê te jî delal e. Tu ji me re dikarî hinek behsa çêkirina çarkekî bikî? Çêkirina çarkekî ji xwe viya ewka me ya, kultura me ye. Kultura me ye. Ez mala bavê min li Mêrsînê bû ji bira Farqînê çûn. 20 sal berê wexta wan olaya da. Înca em çûn ber denizê goya em geriyan. Em çûn çavê xwe geriyan min got çika ê meles tune. Yek hevkî meles dî. Gava ê meles meriv dibîne kêfa meriv tê. Meriv dixwe yanî meriv dizane welatiyê meriv e niha. Yanî meriv dikare bibêje çarik sembolek kurda ye ne wisa ye? E wala wisa ye. Wê demê mer. Çarik, fîstan, lastîkê naylon, terevzan. Wala ji bo me jî dema em dayikek çarik spî dibînin pir kêfa me tê. Erê wala wisa ne. Li gundê Tilmînê jiyan çawa ye? Da ka wala îşkî tune û karkî tune û genim û cew û nîsk û nok û davêjin nayê û feqîr in û mekteba dixweyînin û a ê kurê min di heb unîversîte xwendiya çiye di îşata de dişixule. Wekî din hûn çi dikin li gund? Zivistana zêdetir hûn rûdinin ne wisa? Wala heywan xweyî dikin û karê hundir re ew. Hevîr dikin, nan lê dixin hêja ji ber tendûrê hatin danê ger naxwin. Wela me bixwin çima nexwin? Wala ka me çi bikin. Apo merheba em dikarin te nas bikin? Merheba ser çava. Navê min Safa ez Sirmînê me. Ser çava dema em hatin te golik êm dida wan bawer ke ew jî qediya em negihîştinê de. Tu dikarî hinek behsa wan bikî em hima ji wê dê dest pê bikin. Wala ka em ji wê dest pê bikin ji xwe heywan e em êmê wan din wan û ava wan din wan û ew qas başqa tişkê ku em dikin tune. Yanî xwedîkirina heywanan a rojekî tu dikarî bi me re parve bikî? Wala serê sivê em diçin binê wan paqij dikin û pîsika wan dirêjin, êm didin wan, wan av didin, a ev e başka tişkê ku em bikin tune. Royê sê cara ku li mal be sê car, ku ne li mal be herin çolê du car e. Belê. Niha gundê we nêzî bajarê Farqînê ye jî, Farqîn jî bajarekî dîrokî ye. Ez bawer im gundê we jî tesîr ji vê dîrokê standiye. Wiha dema em li avahiyên hember dinêrin dîrokî xuya dikin. Hûn dikarin behsa wan xaniyan bikin hinekî ji me re? Wele wan xaniya di wexta terqê de tabî daha zû çêbûne. Farqîn beriya Diyarbekir jî ava bûye. Farqîn cîkî tarîhî ye. Erê ev xaniyên li hemberî me dîroka wan çiqas e, çiqas kevn in? Dîroka wan ez êm şêst heftê sal bi zorê ev e. Lê kevrê ku di xanî de hatî bikaranîn hê zêdetir kevn in. Evê ku ana ê berê na. Ê berê daha kevn in. Ez behsa ê berê dikim. Behsa ê berê ew nemane ji xwe. Ew nemane vana tev nû çêbûne. Lê ev xaniyên ku nû hatî çêkirin jî kevirên wan ê kevn tê de hatine bikaranîn. Kevirê wan ê kevn tê de hatine bikaranîn, ê nû jî anîne. Ê nû jî anîne bikaranîn. Lê dîsa jî meriv dikare ku bibêje ji gundê Tilminê bêhneka dîrokê tê. Ê tabî tabî Tilmîn jî kevn e, girê Tilmînê tu dibînî ew jî tişkî tarîhî ye. Tarîxî ye ew jî. Ez niha tiştek din bipirsim. Li gundê Tilmînê ji bo ku meriv bijî sebaba herî xweş çi ye? Sebeba herî xweş edalet e, huzûr e, başî ye, xweşî ye, qencî ye, însanetî ye. Wexta vana hevin sorun tune. Yanî em dikarin bêjin ku ev tişt di vî gundî de hene? Bawer ke dikarî bibêjî heye. Wê demê bi rastî jî em dikarin bêjin her bijî ji we teva re. Her bijî ji me teva re, ji we teva re, ji me teva re lê îş tune, guş tune, siqintî pir in, maddî olarak siqintî pir e. Tiştê ku hûn diçînin têra we nakin li gund? Têra me nakin. Têra me nakin her tişt biha bûye, îlac biha bûye, tixûm biha bûye, gubre biha bûye, her tişt biha bûye, cot biha bûye. Yanî em nikarin xwe îdare bikin daha doğrusu. Ji bilî vê tişteke ku hûn bikin tune ye, yanî ji ciyê çandiniyê cûreyek din ê çandiniyê ku hûn biceribînin hin tiştên din biçînin ew ne çêtir be yê. Ê ka tişkî ku em bikin tune, erdê me tev erdê rijîne, erdê bê av in, av tune. Yanî em nikarin baxçekî ji xwe re deynin ji ber avê ku av tune. Rast e. Tiştek din ku hûn lê zêde bikin heye li axaftina me? Walla tişkî ku ez lê zêde bikim tune ye. Wa hûn divînin ku çawa ye û dûrim nexweş e yanî îş tune, guş tune, temamê gên te diçin batiyê. Îş tune li vir. Fabrîqe tune. Berê tekel hebû wê tekelê jî ew jî rabû. Tekel ji vî xelqî re baş bû wek fabrîqe bû ew jî çû. Tişkî nema. Navê te bi xêr? Hemîde. Dayika Hemîde, tu li vî gundî dijî. Li vî gundî tişta xweş ji te re çi ye? Çawa xweş e, memeleta xweş e, îsanetî be, dilê rehet be ew e. Erê, tu li vî gundî hatî dinyayê? Wala ez li vî gundî yanî ez û zarokê xwe em ji gundkî di tên wî gundî ê qîzkê me diçin gundkî ewan e. Erê, niha dema hûn hatine vî gundî elimandin ji we re zehmet hat an rehet hûn elimîn? Wala xweş bû, xweş bû. Ez bawer im li vî gundî gundî ji hev dijî hez dikin jiyaneka xweş heye. Ev der xweş e. Em vî gundî bi ti gundî nadin. Erê. Çend zarok hene? Wala pênc hev kurik in û çar qîzik in. Tu ji wan qayîl î? Wala baş in. E, şikir baş in. Ê baş e. Li vî gundî tişta ku keyfa te tîne çi ye? Kêfa min çawa tîne? Şikir em ba hev in ku bê qeza bê bela be ew kêfa me ye. Têkiliya te û cîrana çawa ye? Hûn bi ser hevdû ve diçin? Şikir ji Xwedê re em tev ji hev re baş em weka hev in. Erê civatên we çi ne? Hûn li ser çi diaxivin? Ê him civatê me wele ji xwe re cana mijûl dibin ser derdê dinyayê ji hev re mijûl dibin. Cana em davên hev, cana jî em çîrokê berê dibêjin. Ê ka çîrokeka berê ji me re jî bibêje hey me te girtiye divê tu bibêjî. Çîrokê berê Xwedê nayêjin. Ça yanî ma me me serê xwe digo, derdê xwe digo, cana mermaltî hinkî wisa ser hev û dilê nerehet û me wisa derdê xwe digo. Tu dibêjî carna me digot qey û niha nabêjin. Ê wela ma ana inca êdî wextê ku berê me û mermala hinkî ne li hev bûn em ser dilê hev bûn ne xweş û zehmet bû. Ana em hinkî sivkayî bûne inca derdê dinyayê ku çiqas derdê dinyayê heye ji me hev re jî heye. Rast e. Lê li gund jiyan xweş e ne wisa? Li gor bajarekî dema meriv bifikire jiyan xweş e ez bawer im. Xwedê li gund xweş. Ez herim sê roja li qesebê bim sebra min nayê. Ez îla dixwazim werim gund. Ev tişt tişteka baş e yanî. E wela tişkî baş e çawa? Gundê me xweş. Zarok jî bûya weyî ji gund hez dikin? Zarok pir ji gund hez dikin. Mala min ê cana çi bûya lî memleket ê bawer nakin werin gund dê gundê me xweş e. Em cana dên zarok no ji xwe re bibînin. Hûn bekar in dê na ê gundê meriv ji me re baş e. Dê bavê meriv ji me re bibînin baş e. Ê ku em bibînin nebû. Qey di mal de mane? Ê wele di mal de mane mala min ê. Em ji vê em ji vê dê bangî temaşevanên me bikin. Ê wele bikin. Ê bi Xwedê ana hinek eskerî kirine ê îşê wan tine. Em herin qîza kê bêje ka xanî ka îş ê ew îşî tine yem newêrin herin qîzê xelkê. Ji xwe re tê de mane. Niha em em berê xwe bi hev re bidin temaşevanên me. Temaşevanên me zêdetir dema qemera dibînin gelek ji wan e wek saziyeke aşdayînê ya alîkariyê me dibînin. Niha te tiştek cara ewil tiştek nû kir. Niha em bi hev re dibêjin belê temaşevanên hêja li Farqînê li gundê Tilmînê du kurê dayikê hene û ne nezewicîne. Îca yek jî ji xwe re eskeriya xwe ya ewsa di mal de eger çe bi asmanê mala birayê xwe yê tê carka diçe. Se birayî nayê carka diçe boş. Min got ka we batmanê kirî we firot eynî ye. Tişkî tune ye. De de baş e me ji vira bang kir. Niha piştî vê bernameyê ez bawer im wê qismetî jî vebe. Înşallah înşallah piyê we yê xêrê be. Ê ka bê xanî ye bê îş e wê çawa werin nayên ba meriv. Tişt nabe ku dil bibe yek wê berdewama wê were. Tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Dîcle ê welleh ka zê bêm çi law ez jî nizanim. Hema Rebê alemê dilkê rehet îman û Quran ew heve bes e. Ji xwe mê bimirim Xwedê rokî ji mirinê re ê hema hinkî dilê rehet û reh şêrîn e jî. Deprem radivem hêv hişê xwe tên ku diçim carka di eynî ne. Rast e. Divê meriv di vê jiyanê de bi mane bijî ne wisa ye? Dayê merheba. Em dikarin te nas bikin? Na na tu min nas neke heyran ne tu nas nekî çêtir e. Çima? Yani çi talûkayê heye? Çi? Çi talûka naskirina te heye? Talûka min tune ji kir ji Xwedê re. Ê çima tu xwe bi me nadî naskirin? Wele de ez we nas dikim. Em jî em tu xwe bide naskirin em jî xwe bidin naskirin. Eyra de ka tu kî dê deşka bêje ji min re. Ez nas. Navê min Azad e. Azad e. Navê te? Nav dinyayê navê min Fatima ye. Ê baş e. Pirsekî tu ji min bike pirsekî ez ji te bikim. Ê bêjim çi? Niha dora te. Eyra de ez nizanim lo. Ê tu ji min pirs bike belkî ez bizanibim tu pirs bike. Eyra nizanim wele ez nizanim. Quran ez nizanim heyra. Niha niha temenê te jî qederek çêbûye. Hiş nemaye hiş. Wele me zanû hiş tune. Berê berê di şevbêrka de we çi dikir? Me ser bêrka me çîroka digo me bi hev re dikeniyan tiştê ewa tune bû ser bêrka. Niha nemane ne wisa? Lê. Çima çima bi ser hev de naçin zêde? Ê de kam yarin ku tev mirin ey ca. Ya hevalên te tev rehmet kirin. Erê wele maya hefkî di hev ew şê bimirin. Tu dibêjî dor dora wan e. Eyra wele ez nizanim heyla oçka bi sekin. Ê baş e niha tu bi kur ve diçî? Ez diçim malê. Mal li ku ye? Mal ava ye. Eva zer e? Erê. Ê baş e, ka em bi hev re heya wira bimeşin. Ê were ser çavê min, ser serê min. Ê baş e. Niha dinya jî sar e, çima di vê sermayê de tu derdikevî? Ê wele xwişka min nexweş e, em çûm min pirsa wê kir û ez hatim. Ew çawa bû? Ê wele de pîre, de pîre, de ji xwe mirin halê me re çêtir e. Erê. Lê binêr dayê te got mesela em hevdû nas nakin ev qedereke em daxivin haya te jê heye. E wele lawa min nizanbû. Payê me hevdû nas kir. E. Lê te hê jî tiştek ji min nepirsiye. E ka lê ez ê bêjim çi lê Her tim ez dipirsim. E de ka te dinya çewan e lê ji ba we çewan e. E wele li ba me baş e ne xirab e yanî em jî we meraq dikin. Xwedê baş bike Xwedê baş bike. Ê baş e, tiştek din tu ji me re bibêjî heye? Wallah tişkî tune ye yê nizanim. Ê baş e, li xwe baş binêre bi xatirî te. Axir be ser çavê min ser serê min. Heya me nîşanê we da me nîvî xwar. Em birçî bûn, dinya jî sar e û em digerin. Liha niha jî nîvê mayî em ê va hevalê xwe yê li dor xwe re parve bikin pêşî û dûre dest bi sohbeta xwe bikin. De hadê, pêşî her yekî qetek nanê sêlê nanê tenûrê rajinê de. Şerm neke, şerm neke rajê de. Çiqa bê dilê xwe besî te qey qas rajê nekî dî jî rajê. Rajê rajê. Rajê divêt rajê. Tu zanî. Aha maşallah nanê te jî niye nîvê nan jî te raştiye de. Belê, vêga jî em ê hevdû nas bikin. Te çima berê pişta xwe didî min dema nan dixwî? Em ê niha ji, ji, ji te dest pê bikin. Navê te çi ye? Muhammed. Muhammed, nanê tenûrê xweş e? Xweş e. Ez bawer im li gor te pir xweş e ji ber ku te nanekî xirase raştiye de wa ew piçik maye ji ber te. Ha? Dibêje ez mafê xwe yê bêdengmayînê bi kar tînim. Navê te? Navê min Hüseyin e. Hüseyin, te li televizyonê temaşe dikî? E. Te li Zarok TV temaşe dikî? E. Di wir de çi li xweşê te çi herî xweş çi ye? Ê xeber didin. Kîjan xeber dide? Nizanî. Nizanî. Ê temam. Ji ber bike carek din ku em hatin em ê li ser wê bisekinin. Ka tu navê xwe ji me re bibêje? Navê min Ehmed e. Ehmed, bifikire. Tu di nîvê avê de yî, temam? Û masîvanekî jî şewka xwe avêtiye. Ku tu şewkê bikevî wê te bigire û tê herî. Tê çi bikî ji bo tu nekevî şewkê? Wala nizanim ez ê ez ê bireviyam e. Erê tê birevî. Bi min bi min bi min ne baş e tê werî girtin. Tiştek din divê tu bifikirî. Diyalên belkî ska da skê avê da mereve. Oo, ku mar hebe hê xirabtir e. Hem şewka masîgir heye hem de mar heye. Di wir de tê çi bikî? Razî xwe nizanim. Bêje hima çi çi hat serê min bila were serê me. Wê wê demê ez ê teslîm bibim. Wala nizanim viya zane. Avya avya kete zikê avê. Kîjan kî ketiye zikê avê? Çi? Tu ketî zikê avê? Na. Kî me Memo kî ji wê ye? Ê te got Muhammed e navê min? Temaşevanên hêja Muhemed li vira yanî ewqas konsantreyî xwarina nanê xwe yê tenûrê bûye qet me cidî jî nagire yan bersivê jî nade me. Niha niha belkî hûn dibînin bi bêhna nanê tenûrê re dehe pisîk jî hatin cem me. Yanî ew jî çawa nanê tenûrê li cem me ye li pey me digerin û paya xwe dixwazin. Niha ka em te jî nas bikin. Ti jî navê xwe ji me re bibêje. Hesen. Hesen, tu li Zarok TV temaşe dikî? E. Di wir de herî zêde çi li xwe şide çi? Nizanim. E, tu çawa temaşe dikî? Nizanim le. Wê demê pirseka rehet ji te bipirsim. Tu bi hevalê xwe re çi dileyîzî? Saxlambaç top. Saxlambaç? E. Wekî din? Çi? Navê navê kurdiyê saxlambaç çi ye? Nizanim. Veşartok e. Veşartot. Çi ye? Veşartot. E baş e hûn çawa dileyîzin? Em em heta elîs amîs dikin xwe veşînin. Ku ez jî bi we re bilîzim ez ê lîstikvanekî çawa bim? E. Na na yanî ez ê baş bim xirab bim. Tu baş bî. Çima? Çî ketî oyînê. Belkî ez nikaribim birevim hûn zû min bibînin. Û zin vî çikî nabe. Ê baş e, baş e. Temaşevanên hêja li vê de jî me bi çend zarokên gund re sohbeta xwe kir. Niha jî em ê rabin û gera xwe ya gund berdewam bikin. Merhaba, ser çavê min re siwas dikim. Gundê Tilmînê ne, vira ser çavê min re, ser serê min re hûn hatine. Û wela em li vira ew e debre, heywan e, em davêjin îşê xwe dikin, emelê xwe dikin. Ew e cot e, genim e, nîsk e, şadenek e, em wan meşgûl dibin. Heywan e. E baş e. Ev ti karê hûn dikin hûn jê qayîl in? Na wela tev zirar e. Bi Xwedê temam zirar e hema em divê erd boş nemînin, boş ne neçe, emeka me yanî hevdû denaxe ha. Hûn tiştekî jê çêtir nikarin biçînin qey? Ê ka av tune, av yetersiz e. Ev ev der li deştê ye, bî de di bin quntara çiya de ye jî divê av hebana, çawa av tune ye? Wala sed 120 metre jî nêxistin av derneket, al vira al ber wê motorê. Hin darên ku hewcedariya wan bi avê tune yî ma hûn nikarin biçînin? Ka tev hînê avê bûne, henarin, sêvên, tişt tev bi avê tên. Em datînin ji pirriya germ dibe hişk dibe. Yanî me daniye hişk dibe. Belê min fehm kir. Niha em piçekî bi paş ve herin. Ber çend sal paş de herin. Werin hinekî ciwaniya we. Dema televizyon hat gund, we çi hîs kir? Wela televizyon hat em jî şaş bûn ji xwe re elektîrîk hatê em şaş bûn. Mesela dinya xweş dibe berferebûnê diçe hema tişt zem dibin û milet ji heq nayde. Dema cara ewil hûn çûn pêşberî televizonê we dest bi temaşekirinê kir. Hêst û ramanek çawa we girt? Wela em ji xwe re şaş bûn yanî Got dinya temam ev dinyayê seyr dike û tirkî derketên, şerqî derketên û tirkiya tev derket baş be qehara tev derket bew şaş bû. Erê min fehm kir. Ê baş e. Wekî din vê demsalê hûn ti karî nakin ne wisa hûn li malê rûniştîne? Wela ew zivistanê em li malê rûniştîne îşkî tune û emelkî tune û ne fabrîqekî heye û ne tişkî. Mehê zivistanê wiha hûn rûdinin ya di nava malê de hûn û zaroka ji hevdu aciz nabin? Wela gem hev aciz dibin, gem aciz nabin û gem rûdinin û pirê aciz dibin. Malê boş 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 û îşkî emelkî tune em hev aciz dibin. Li ser çi hûn aciz dibin ji hev? Ew ji te aciz dibin an tu ji wan aciz dibî? Ew ji sebîne nerhetiya dikin em hev aciz dibin. Îşkî tune û emelkî tune. Heya êvarê rûniştî. Erê, min fehm kir. Wekî din, em bêjin kesek dixwaze were gundê Tilmîn û li vê de jiyan bike. Ji bo wî hûn dikarin çi bibêjin ji temaşevanên me re? Wela gund tedî yabancî meriv wan nas nake û meriv naxweze were. Mesela xerîb tên, mirtiv tên ama ew ê carê hatin mala apê min zêrî dizîn sed milyar ama sê çaro berê. Yanî hatin xwestin ku li vir bimînin an wisa hatin diziyê û çûn? Ama diziyê kirin û birin û çûn. Na na ne di wê manê de min got mesela ez dixwazim werim li vî gundî jiyan bikim. Ji bo ku ez li vê dê bijîm çi tiştê wê xweş hene ku tu ji min re bibêjî? Welleh mesela gund nayêne yabancî bikevin gund. Yanî tu dibêjî teqez neyê. Em te qebûl nakin. Yabancî qebûl nakin ha. Dibêje wele em te qebûl nakin. Yabancî yanî qebûl nakin ha. Mesela meriv nizane kî ye çi ye. Meriv qebûl nake. Lê min ji gundê we pir hez kiribû. Ser çavê min re, ser serê min re. Îca yê bîna we misafirê tên ser sera, ser çava re. Ez bawer im pez hat ne wisa? Pez hat belê. Dengê we bi seriyê me ket. Belê, belê, pez hat. Ê baş e. Wekî din hûn bi karekî din re mijûl in li nava gund? Welleh nava gund re em tişkî ne mijûl in bi çîfçîlixê re wiraş mêş dibin. Bi çandiniyê re. Ew jî niha karê we tune ye ez bawer im. Na na ana tune ye. We tovê xwe çandiye û li benda stendina encamê ne. Belê, belê. Ê baş e. Hûn ji gund qayîl in, ji jiyana gund qayîl in, ji we re zehmet nayê? Welleh hîn ji me re xweş e. Em hîn bûne ji me re. Yanî netîcede ez belkî 15 sala ez metrepola de li Stenbolê ez mam. Dîsa ji min re gund ha xweş e yanî. Yanî jiyana gund maqultir hat ne wisa? Ji min re pir xweş hat. Ax jî dikişîne ez bawer. Ax jî dikişîne belê. Em spas dikin bi xatirî we. Pez jî hatiye divê hûn lê binêrin em we bi karê we re bêlin qewet be ji we re.